Meyame devam bike dereze de jim Pirtûkeyim Pirtûka binavê Türk sorunu yani pirsgirêka Türk neha em li Pirtûka xwe binerin mê paşê bi dengesibê wê devam bike. Piştî ku pêvajoya çareseriyê dest pê kir, ronak bir û rewşenbîran jî dest avêtin vê meseleyê. Heta niha di derheqê pirsgirêka Kurd de gelek nivîs û pirtûk hatibû nivîsandin. Ji yek van pirtûkan jî pirtûka rojnamegerê ciwan Mustafa Kılıç ya binavê Türk sorunu ye. Mustafa Kılıç di vê pirtûka xwe ya ewil de meseleya Kurd û Türkan bi awayekî berfireh dayî ber xwe. Pirtûka ku ji hevpeyvînên taybet yên ku bi kesên navdar û rewşenbîr re hatine kirin ve pêk tê. Ji xeynî pirsgirêka Kurd, pirsgirêka Türk jî mijar digire. Mustafa Kılıç bi zaneyên wek Ümit Fırat, Mehmet Ali Birant, Muhsin Kızılkaya, Süleyman Çevik, Ferhat Tunç, Doktor Tarık Ekinci, Profesör Mesut Yen û Mümtezar Türk Öner'e röportaj kirine. Pirtûka Türk sorunu li hemû pirtûk firoşên mezin heye. Berê temaşevanên hêja bi rastî jê pirtûkek gerekî girîng e me ev pirtûkçî da nasandin